تفلیبونا شەروانên beyanî yên ku ji Ewropa tên di nav opozîsyona cekdar de yan jê di nav rêxistinên Daeş û Cebhet Nusra de yên nîzîkî El-Qaîdê bûye mijareke me tirsîdar li Ewropa. Lê ji aliyekî din ve bi hezaran şervan tevlî hêzên rejimê dibin yên ku ji Lubnan, Iraq û Yemenê tên. Herûha şervanên Efxanistanî yên Şîî ku li Îranê tên tejnîdkirin û mihane $500 wek mûçe werdigirin. Di meha dehan 2012 ev şervan hatin dîtin. Dema Artêşa Azad te yek ji wan girtin û piştî vê bûyerê bi çend heftiyan vîdyogdin jî belav bû û hat gotin ku ew vîdyo yê şerekî ku li nîzîkî texa Cober li Şama paytext bû ku di nav şervanan de yekî Asyawî hebû û bi erebiyeke şikestî diaxivî. Şervanên Efxanî li Sûriyê li gor lîkolînên Emerîkî sê yekînena. Yekîneya yekemîn berî ku şerdestpêkê li Sûriyê bû û endamên wê li Seyide Zeyneb niştecî dibin. Hijmara wan derdora 10,000 ji netewa El-Hezara û bi zimanê Farsî diaxivin. Yekîneya duyemîn yekîneya herî mezin e ji Îranê hatine ku gelek ji wan bi 10 salan çûbûn Îranê. Yekîneya sêyemîn hemû xwebexşin ku hatine tejnîdkirin ji aliyê Îranê ve di hundirê Efxanistanê de. Herûha gelek şervanên Efxanistanî yên ku hatibûn kuştin, regeznameyên Ewropî û Îstralî bi wan re bûn. û hêjaya gotinê ye ku şervanên Efxanistanî tenê di lîwaa Ebûlfedl el-Abbas de têne tejnîdkirin. Lê niha rapor dibêjin ku rêxistineka xwe yeke nih avakirine bi navê lîwaa el-Fatimiyyûn ku tenê şervanên Efxanistan têde têne tejnîdkirin.